Siba we xêr û xweşî be inşallah. Hêvî dikim hûn baş bin. Îro roja me ya hejdehemîn e ji vê geşta me ya xweş geşta şêkiriyê. Îro gelek xweş e. The magical to do list yanî lîsta karên efsûndar. Em ê sibaha xwe dest pê bikin bi deh tiştan em şikirdar in li ser. Spas, spas, spas. Ez şikirdar im. Ji vê muzîka xweş re, ji van dengê çivîka re, ji va gulê biharê re, ji vê rohniyê re. Gotineka Mewlana Rûmî hat bîra min. Dibêje sibeh Hênkayên wê sirrekî wê heye wê ji te re bêjê. Rabe, zû rabe û guhdarî bike. Rastî wile ye. Temam, em ê lîsta xwe dest pê bikin. Deh tiştên em spasdar in li ser. Sedema spasiya me çi ye? Spas, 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 elhamdulillah. Dûvre em ê werin the magical to do list. Wek me gotî lîsta karên efsûndar em ê werin binivîsînin. Deftera me û qelema me bila bi me re bê yan tênûs û pênûs bila bi me re bê. Em ê binivîsînin deh tiştan di vê lîstê de ku hûn Yanî problema an bêtarek heye an tiştek heye di jiyana te de tu dixwazî werî guhertin. Tu dixwazî çarê jêr bibînî. Rewşek heye tu dixwazî baştir bibê. Fetê deh tiştan binivîsînî ku tu hêvî dikî ev tişt çê bibin û berûbaşiyê ve herin. Em ê wek nimûna bidin we. Yanî Wek em bêjin yanî wek kesek nû kaxizên xwe danîne, kaxizên xwe yê formal danîne ji bo îqamê ye an ji bo cinsiyê ye û li benda xeberekî ye. An em bêjin kesek du kes hene ji du aciz meselen di malbata te de tu dixwazî tu dibê xwezî nû lev werin yanî. An em bêjin. Meselen tişteka te winda bûye tu dibêjî a xwezî ez bibînim. Yani ev tişta bi sadeyî. Fervêdê tê çi bikê? Tê tê bixeylênî ku ev tişta ha çê bû. Heke çare bî, bêtar bî wa çare jêr hat danîn. Tê bihesî ku wa ev tişta ha çê bû xilas yanî. Li ser xêrê çêbûye yanî em bêjin heger bêtarek bê hat çarejêr danîn heger em bêjin rewşek bû hat baş yanî baş hat çarejêr dîtin em bêjin tê wa tişteka te winda bû te dît Tê wê wa hesa tê şiyar bike û tê bihesê çiqas ew hestên keyfxweşiyê di hundirê te de ye û tu wê texeyil dikê texeyil dikê ku te va ev tişt çêbû ev rewşa ha baş bû va ti şikra û spasiya wan îro rewşa dikê wa sedemê ku Xwedê sixurandîn de ew tişt pêk werin bi dilê te çêbin û tu şikra Xwedayê xwe dikê li ser spas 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 elhemdulillah ev bêtar hat çare çare jêr dîtin elhemdulillah ew tişta min a winda bûyî min dît elhemdulillah spas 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 ji nîr û rewşan re ji kesan re em bêjin tê çiqas şekiriya xwe tê de zêde bike lê hûr werî hê baştir e. Em bêjin. Em bêjin kesek kesek li benda qedimandiye ser ser wezîfekî ser karekî û li benda iştixalîkî ye ino ka yanî wî qebûl bikin. Fe karê li vê dirê spasiyê bikê ino va xilas qebûl bû elhemdullah bila bihesê û bila hewl bidê ku yanî Ew hestê xwe girê bidê bi bêhnkirinê ve, girê bidê bi bi tesewurê ve, bi bi xeyal ve û girê bidê bi deng ve. Yanî bila welê bixeyilênê ino ev tişt hat ew hat qebûlkirin wa hinek jê re dibêjin wa çi bêhna çi bêhnê dikê wextê di wî demê bi xorê bêhn dikê wele bêhna hilma xweş bêhna nêrgiza jê yani bila bêhn bikê bila Guhdarî bikê, guhdariya tiştek xweş bikê ino an yanî wa tiv tev de vê rewşa ha girê bidê bi tiştê xweş. Ew bêje spas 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 ji kesê ku spas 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 ji wê kêliya xweş re ya ku xebera hatî ji min re an li em bêjin xebera hat li benda îqama xwe ye wa Bi xeylênê ino wa îqamayî hat û an cinsiyayî hat wa şikra Xwedê dikê bijê spas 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 ji wî kesê ku îqama min derxistî ji wî mirovê ku cinsiya min dayî min ji wî kesê heta ji wî kesê ku gihandî ji min re xeber telefona ku ji min re hatî ji min re dibêjê kîl dora min bû fe bila wa wa hûr lê werê Wa tişta tev bîne bîra xwe. Bijê spas, spas, spas. Elhemdulillah ser Xwedayê ku ev qas tişt û ev qas kes û ev qas nîr û rewş sixurandîn ji min re de ev tişt pêk werê. An em bêjin du kes em bêjin li ejev tu aciz in hûne fet dibêje xwezîn û lev werin bixeylêne in wa lev hatine wa malbata te kêfxweş e bi vê lev hatinê û ka tu çi dikê û Çi çê dibê û yanî tev dewa wê xeyalê xwe bîne bijî yanî wa hisa bijî û tu dibê qey rastî çêbûye û şikirê tê de zêde bike. Ya nivîskar Emrîkî li ser çi nivîsiye li ser jineke Yanî çîrok bi rastî ye. Ew jin xelîtka xwe ya pera winda kiriye. Fe li vê dirê hat çi kir? Hat rûnişt û xeyîland ku wa xelîtkayê hate jê re û wa spasiyê dike. Spasiya wî kesê ku dîtî dike, spasiya wî kesê ku gihandî dike, spasiya wî kesê ku perê wê û hewiya wê û em bêjin. Em bêjin heger residency card bê, heger ka çi kaxizên wê yê resmî yê formal hebin ê ku destê xwe nedayî û ê jê anî weke xwe spasî kir tê de. Yanî heta jê hat lê hûr hat û spasî kir û ka çawa hat wa del deriyê me dixin û wa an wa telefонê ji min re lê dixin û wa dibêjin û şikir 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 elhemdulillah Xwedê Teala anî ji min re Xwedê Teala wa yanî ev kesê hat xurandin û va hat û va ev tişt çêbû fe her vê dirê eva ha yanî xeyland ku a pêşwaziya vê xelîtikê dikê û dihisê ku ev xelîtik wa hestên xwe şiyar kir ew hestên yeqîniya bi Xwedê ku ev tişta ha muheqeq e. Ev tişta ha pêkhatiye. Fe li vê dirê çi çêbû? Bi rastî ew xelîtik ço ji wîlayê derket û çawa bolê bi rêka ecêb dîsa bi hineka re dîsa ew xelîtkayê piştî di isbu'a sê isbu'a çawa lê vegera piştî ku wê şekirî zêde kir tê de. Gelek çîrokên welê di jiyana me de heye hene lê xwezî em lê hûr werin û heger çîrokên welê li cem we hebin bila em bi hevdu re beşdar bikin. Piştre em ê çi bikin? Me got me deh tişt nivîsandin. Em ê sê tişta ji wan deh tişta em ê bineqênin û em ê şikrê tê de bikin. Yanî ev tiştê heke bêtar bê, heke em li benda tiştekî ne ku çê bibê, heger tişteka me winda bûye, em ê sê tiştê girîngtirîn tişt em ê hilbijêrin û em ê spasiyê tê de bikin, tu dibê qey çê bûye û em ê wa hisê xwe, hisê şikêşêkiriyê û yeqîniya me bi Xwedê em ê zêde bikin ku ev tişta pêk hatiye. Piştre Her va her sê tişta ê te nivîsîn bi qelema sor pê baştir e, pênûsa sor pê baştir e ji ber bermecayê xurttir e. Li vê derê binivîsîne û deyne derekî ku tu bibînî. Yanî heger ser defterekî te nivîsiye, heger te li iPada xwe de nivîsiye, heger heger te daleqandiye ku çavê te pê bikevê, çiqas çavê te pê bikevê tu şikira Xwedê bikî û tu şikira zirûf û nîr û kesa bikî ku Ev tişta ha yanî pêk anîn xilas. Fe ev tiştê ha heger xêr bê ji te re ha wê çê bibê û heger bê muşkile bê problem bê bêtar bin wê werin çareserkirin. Bi baştirîn dibetî. Li vê dê Ez ê bêjim we piştî heger em nizanin wê kengî yanî ev tişta ha çê bibê mumkin e piştî hey piştî heftêkê piştî heyvekê piştî di heyva piştî te dît no ev tişta ha pêk hat tê werê lîsta xwe tê vegerê û tê wek îşareta rast tê li ber te binivîsînê yan stêrkekî tê binivîsînê yan em bijin tê smile binivîsînê bi şirînekî binivîsînê yan gotina şêkirî spas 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 va ev hat pêkanîn. Ev pêgava ha gelekî xurt e ji ber çi? Ji ber tu tê tu dibêjê mejiyê xwe yê nehayedar bine va Ev programkirina ha yanî tu bi wê program dikê ino va yeqîniya min bi Xwedê va ev tişt pêk hatin. Va min şekilî di vir de kir va ev tişt pêk hatin. Fe li vê dirê awayê te yê erênî em bêjin rehniktir dikê. Yanî ku tu bi erênî bêhtir tişta mêzênî û tu bêhtir yeqîniya xwe tê de yeqîniya te bi Xwedayê te zêdetir bibê. Yanî mêzê yanî tu dibêjî tu dibêjî min jî xwe nehayîdar min e yanî va erê erê ev tişt exirî ez nizanim kengî lê wa çê dibê tu wî lê jir dibêjî tu dibî wa ev tiştên min şêkirî tê de kirî çê dibin ez nizanim kengî Xwedê dizanê lê wa çê dibê û ev bi rastî wek wek cûreyek ji Teslîm, xwespartin, xwespartinek kûr ji Xweda re, yeqîniyek kûr bi qudreta Xwedê. Berê tirazê tê dîsa xweştirîn, xweştirîn bûyer çêbûyîn di roja te de, tê bînê bîra xwe, tê spasiyê tê de bikê û xweştirîn bûyer hilbijêre û lê hûr were û destê te de kevirê şêkiriyê ye. Spas, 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 elhemdulillah. Û ev bû. Hêvî dikim hûn karibin dem bibînin û niyet bikin bi xurt, xurtbûn. Hûn karibin tetbîq bikin. Bimînin di nav gul û nêrgiza de.